Talankirina darayî ya Îranê aboriya vî welatî rû bi iflaskirina yekcarî ve biriye. Banka cîhanî li rapora xwe ya nû de ragihand ku geşeya aboriya Îranê li sala 1404 a rojî de yeknik de heft li seda nerenî û nirxa enflasyonê çilûne li ser sedeye û karnasên aborî jî danezanîn ku li berdewamiya ve rewşe aboriya Îranê de tûşî iflasa yekcarî bibe. Hervîsa Reutersê bi belavkirina raporeke dayezanîn ku bi sedema gendeliya sistematik û siyasetên Elî Khamenei aboriya Îranê rû bi enflasyona serberedayî û şikesta dijwar ve diçe ku encama biryarên bi kerç û binbesta siyasî ya rêberê rejimê ye û berpirsên rejimê ve rewşe dekin stûyê dorpêç û dujminatiya welatên din li halekê de binyata hilveşîna aboriya Îranê li rant, gendelî û bi kerne hatina bernameyên navxweyî de ye. Ji aliyê din ve pêka rapora Nûçe gihaniya farsa rejimê 20 milyar dolara diyarîkirî bo havirdekirinan beserûşûn bûye û tî alî an berpirsek xwe bi berpirsiyar nîzane û lîstek ji 10 kes û 10 kompaniyên ku pêwendîdar bi vê diziya eşkere ne, belav bûye lê tî kesek xwe bi berpirsiyar nîzane û pêka raporan ev kes û kompanî ser bi rejîmê ne û tî berpirsiyarêtiyekê li vê derhekê de li stûyê xwe nagirin û bi eşkere û berçaveng helkê 20 milyar dolar ji dahata helkê Îranê dizîne. Ev dizî û gendelî li halekê de ye ku Mecid Guderzî ku karnasekî aboriya rejîmeyê ragihandiye. Heftê li ser seda dahate helkê Îran herçe îçariya xaniyan dibe û kasa hecariya îçarenişînan li hinek parêzgehan de li navbera heşte heta nehvet li ser sedye û êdîtî budçeyek bo malbatan namîne ku bo perverde derman û hevcehiyên din ên cîhanê herç bikin.